Silav roj baş hevanno îro dixwazim di derbarê tekîlê nava Kurdan de hevdîtina Mazlûm Abdî Nêçîrvan barzanî û her wiha heyeta Rojavayê Kurdistanê ya li Başûrê Kurdistanê ez ê behsa wana bikim. Heyeta Fransa ya li Başûrê Kurdistanê jî tekîlekî gelekî baş pêş dikeve di navbera sê goşeya Ewropa, Başûrê Kurdistanê, Rojava de. Ev hêviyê dide Kurdan tiştekî gelekî baş e, pêşketinên muhîm in. Em zanin ku yeketiya nava Kurdanê li Rojavayê Kurdistanê jî civîn me gotibû kengê pêktî 26 Mê ez ê car di ji we re bêjim bar dikim doh bû me re gandibû ji we re. Ev hevdîtina ku dihat payîn 18 Mehê pêk were ji ber hin şertan ji ber hin şert û mercan hatibû talûqkirin yani pêk nehatibû meseleyên teknîkî bû ama Mazlûm Abdî beyan kir ku ew ê 26 Mehê pêk were. Ka bi çend û çêyî ku min ji we re hazir kirin ez ji we re pêşkêş bikim. Ez ana hê jî li xerîbiyê me hêz jî tam şertê min ê ku ez bikaribim wekê berê bi îstiqrar her êvar weşanê bikim hê jî çêne bîye. Hindik ma em ê tiştê xweş bi hev re çê bikin. Planekî min ê din jî heye yani projeyekî ye ez û hevalekî em ê her êvar em ê behsa demên tarîxê ên Kurd û Kurdistanê bikin. Yani hin deman em ê helbijêrin di tarîxa Kurdistanê de dîroknas e. Em ê her êvar bar dikim derdora saet 21 be. Em ê wisa bernameyekî dirêj behsa dîroka Kurdistanê bikin. Çi pêk hatiye, çi bûye, tecrübeyên ku hatine serê me Kurdan, hafizaya me a dîrokê em hinekî teze bikin ji bo xwe re referans bigirin ji bo pêşiya me ronî bike. Îjevana mihîm in em ê kengê em dest pê dikin nizanim ama ez heqeten xwedî kelecanim. Tiştê xweş wê çê bibin. Em ê dîroka xwe bêtir ji nêz ve nas bikin û pirsê ku hûn bixwazin bipirsin di derbarê dîrokê de ji hevalê me hûn dikarin bipirsin. Em ê bi hev re li ser bixebitin. Tabii evaya nabe asteng li pêşiya bültena min a rojan e. Ez ê her êvar wekê berê dîsa bültena êvarê pêşkêş bikim, analîz, şîroveyên siyasî, mîvanê ku bixwazim dikarim bigirim. Ev meselekî dine, ev projeyek ku ez ji we re bes dikim temamen di derbarê dîrokê de ye. Eleqa wî bi Rojavê û tiştê ku ez heta niha min çê kirine ji we re eleqa vê projê bi wî tune ye. Bi destûra we çend tişta ji we re pêşkêş dikim, dihade em dest pê bikin. Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Yaşar Güler bang li PKK kir got tu yê xwe fesih bikî, tu yê çekan dayînî, tu yê teslîm bibî. Yani em sê şertan datîne pêşiya PKK dibêje. Yaşar Güler bersiv da pirsên rojnamegeran got em ji bo Tirkiyeya bê teror hewldanên xwe didomînin îşallah em ê bigihêjin armanca Tirkiyeya bê teror. Duh dibêje di derbarê wî eskerê ku hatibû kuştin de dibêje duh dronekî avêtin ew jî hat li eskerekî me ket me ew rakir nexweşxanê lê nefilitî mir dibêje. Mercên ku me beriya niha gotine dibe hê jî derbas dibin. Dibe çi ne ev her sê mercê me sê şertê me hene me dane pêşiya PKK. Tu dibê qey şert dane pêşiya PKK yani sê şertê me hene tu yê çi bikî? Te şert danîne. Tamam. Berdêla wan şertan da tu yê çi bikî yani? Tu yê lêborîn bixwazî ji ber wan terorîzma ku te 100 salan anîye serê Kurdan tamam tu yê çi bikî yani? Tu yê lêborîn ji Kurdan bixwazî, tu yê ji Kurdistanê derkevî, tu yê bicehnimî, tu yê dagirkeriya xwe ya li Kurdistanê bi dawî bikî, şertê te çi ne yani? Di berdêla wan şertan tu yê çi bikî Yaşar Güler yani? Ya çi qas ya cana me wî merû xwe negire heqeten rêveberên dewleta Tirkiye süper ehmeqin yani süper ehmeqin yani. Ya mirovan ji çi cesaretê digirin ya? Çawa qasa me piçûk dibînin Kurdan piçûk dibînin me nizane cana me bêje ya ez xwe sakîn bültena xwe pêşkêş bikim pêya bim ya. Ama ya me re dixin şûna ehmeqin dibe çekandayî ne teslîm be were û serî bitewîne babam başka çi dixwazî yani? Başka çi dixwazî yani? Mîda mirova li hev dikeve ji van ji mantiqa wan û ji tîpa wan û ji serserîbûna wan û ji dolaziya wan û ji her tiştê wan. Mirov xwe em çawa xwe dixin vî halê ya? Çawa xwe dixin vî halê ya?
Ya Amreki tamam meru demreci meru şeref fakat mre. Hakikaten ya. Yani kültür Kurdan da kültüre berxudanê cem Kurdan heye. Yani baş e em bidomînin. Yani dibe me sê şert danîne pêşiya PKK, çekî xwe dayînin, teslîm bibin û nizanim çi bikin. Vana ji bo bikeve arşîv ez van tiştana dibêjim. Yani ne yani gotinê wan pere nake. Me îcab nake meru gotinê wan dayîne ser û werî jî. Ama ji bo bikeve arşîvê meru bibêje. Hevan na. Li Stenbolê dîsa erdhejekê pêkat vêsibê bi hêza 4.1 dor li Stenbolê erdhejekî bi hêza 6.2 pîleyan çêbibû. Gelek erdhejên din pêkatibûn. Yani erdhejên kêm heta vê saetê jî didomin Seroketiya Rêveberiya Karêsat û Rewşên Bilêza Tirkiye Afad dibêje saet 7.19 de yani 7.19 de erdhejekî din pêkatiye 4.1 hêza wê. Afatê da zanîn ku navenda wê erdhejê Deryaya Egeyê derdora Büyükçekmece'ye ev xeter e. Xanêzê Stenbolê kiriye her wiha kurayiya wê jî 7 kilometre ye. Tişta esasî ku min dixwast ez îro ji we re pêşkêş bikim ev hevdîtina Wezîrê Karê Derve ê Fransa ku hatibû Başûrê Kurdistanê Jean-Noël Barrot ev gelekî giring e. Wextê ku hat wê derê tam General Mazlûm Abdî jî li wê derê bû tevî İlham Ehmed hevdîtin bi wan re jî pêkanî û heyeta Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim İlham Ehmed Mazlûm Abdî bi gelek derdorên din re jî hevdîtin pêkanîne ka em li binêrin çi hatiye axaftin ez em bidomînin hede. Hêjmara hevalên ku li me temaşe dikin eger kêm be ev ne ji ber Ewropayê ye ji ber Stenbolê ye li wê derê înternet nakişîne em pê hesiyan e aniha hemî hevalê me ku YouTube çê dikin vî aliyê de bilahaya wan hebe ku li Stenbolê înternet pir nakişîne însan aniha nikarin zêde li me temaşe bikin hûzanin piraniya kesên ku li me temaşe dikin li Stenbolê dijîn bi vê wesilê em ji we re saxî selametî dixwazin em dibêjin em hêvî dikin ku tiştekî karêsatekî mezin pêkine tedbîrê xwe bigirin xwezî şert û merj pêk bihatana hemî hevalên me dostên me Kurdistanî karibana vegeriyana gundê xwe ser zeviriyê xwe mal û milkê xwe ama em dibînin ku li bajarên Tirkiye mal û milk kirîne êdî li wê derê bicîbûne ev jî şertên sosyolojîk in ya rastiya me a civakî ye wisa çêbûye êdî ew dibin Kurdên diasporaya Tirkiye. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Wezîrê Karê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot li Hewlêrê li hevciviyan û piştî hevdîtinê Nêçîrvan Barzanî û Jean-Noël Barrot konferansekê çapemeniyê ya hevbeş li darxistin. Nêçîrvan Barzanî di konferansa çapemeniyê de got em dostanî û pêwendiyên dîrokî yê Fransayê yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re bilind dinirxînin. Serokê Herêma Kurdistanê ragihand em teqezî li ser pabendiyê ji bo pêşxistina pêwendiyan û firehkirina hevkariya hevbeş de hemû weran de dikin bi taybetî di xurtkirina aramî û ewlehî hevkariya aborî û çandî û duwarê din de jî elbet. Nêçîrvan Barzanî ev konferansa rojnamegerî weke derfetekê dît got em spasiya xwe a kûr ji bo Fransa ji bo Cenabê Serok Macron dubarê dikin ji bo piştgiriya wan berdewama Iraq a gelê Kurdistanê bi taybetî di demên zehmet de alîkarî dane me Başûrê Kurdistanê. Em li hêviya hevkarî û hevahengiya di navbera me de ne ji bo xizmetkirina aştî û pêşketinên li herêmê. Li aliyê din Wezîrê Karê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot jî spasiya xwe pêşkeş kir got ev serdana Hewlêrê nîşana pêwendiyên bihêz ên di navbera Fransa û Herêma Kurdistanê de ye. Di derbarê avakirina hikûmeta Kurdistanê de jî Barrot got em handan didin yani em hewl didin hûn di demekî kin de em hêvî dikin û demekî kin de hikûmeta xwe ava bikin paşeroja Herêma Kurdistanê misoger bikin. Barrot hêvî kir ku dostaniya di navbera Fransa û Herêma Kurdistanê de xurttir bibe. Wekî din Mesûd Barzanî û Wezîrê Karê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot jî li hevciviyan li ku derê li Selhedînê di civînê de balyozê Fransayê Bexdayê Patrick Durel konsolosê Fransayê Hewlêrê Yan Baram jî di civînê de amade bûn. Ofîsa Serok Mesûd Barzanî li ser civînê daxuyaniyekê daye dibêje
Di hevdîtinê de Wezîrê Karê Derve Fransayê ji bo pêşwaziyê Spasiya Serok Barzanî kiriye derheqê dostaniya di navbera gelê Kurd û gelê Fransayê de ew wekî mühendisê wê dostaniyê pênasê kiriye. Di wê hevdîtinê de rewşa navxweyî a herêmê, pêwîstiya pêkanîna kabîneya nû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê, peywendiyên Hewlêr û Bexdayê, hilbijartinên paşerojê yên parlamentoya Iraqê her wiha rewşa herêmê a Sûriyê jî hatine nirxandin. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê rola Serok Barzanî ya li yekxistina hewldan û li hevrêzkirina aliyên Kurdî yên li Sûriyê jî bilind nirxand. Yani xebatên Serok Mesûd Barzanî ê di meseleya Sûriyê de, Rojavayê Kurdistanê de, anîna cemhev ya aliyên Kurdistanê de spas kiriye. Yani em hewldanên te xebatê te dibînin, gotiye Fransayê. Di derbarê pêvajoyê aştî ya li Tirkiyeyê de jî Serok Mesûd Barzanî hengav û hewldanên ji bo çareseriya aştiyaneyê li Tirkiye bilind dirxand, ragihand ku Herêma Kurdistanê her dem amade ye piştevanê hemû hewldanan be ku pêvajoya aştî li Tirkiye bi gêje encamekê. Di dawiya hevdîtinê de Wezîrê Karê Derve yê Fransayê bawekê fermî Serok Mesûd Barzanî vexwend Parîsê. Beşdarî merasima vekirina ciyê rizgarkirina ji qurbanîdanîna hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji şerê li dijî de yani parkekî vedibel Parîsê merasima vekirinê heye Mesûd Barzanî hatiye vexwendin. Ji bo merasima vekirina vê parkê ji bo qurbanîdana hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê merasimekî tê vekirin. Tabî hêvî ew e ji bo hemû şervanên Kurdistanê. Hemû şervanên Kurdistanî ên di tekoşîna li dijî Daişê de şehîd bûne, di tekoşîna li dijî dewleta Tirkiyeyê de şehîd bûne. Eger merasim bo wê baştir e. Wekî din hevanna. Ez ê bidomînim. Pir xweş e, tekilê nava Kurdan pêş dikevin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê Mazlûm Abdî jî li Hewlêrê civiyan. Hûn zanin heyeta Rojavayê Kurdistanê Mazlûm Abdî û İlham Ehmed çûbûn Başûrê Kurdistanê wê derê bi vê wesîlê. Êdî ji bo çi çûbûn? Gelo çûyîna wan û hatina Wezîrê Karê Derve yê Fransayê kirin yek ji bo ku bikaribin wê derê hebû dibibînin. Ev tiştekî mühîm e. Ez bawer dikim tiştê xweş çê dibin. Kalbendê bin. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê Mazlûm Abdî û hevseroka daîreyê tekiliyên derve ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojdatê Sûriyê yani Wezîra Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed di çarçoveya serdana xwe ya li Hewlêrê de doh bi şev li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî civiyan. Di civînê de pêşhatên dawî yên li Sûriyê, pêwendiyên di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê û aliyên siyasî Kurd li Sûriyê de li gel hikûmeta nû ya Şamê her wiha metirsiyên terorê, şerê li dijî metirsiya Daişê hatin guftûgo kirin. Her du aliyan teqezî li ser giringiya beşdariya Kurd û hemû pêkhateyên Sûriyê di desthilat û rêvebirina welêt de dabînkirin, garantîkirina mafên hemûyan kirin, bas kirin, li hev kirin, li ser karê hevbeş di navbera pêkhateyên Sûriyê de ji bo parastina aştî û aramiyê hemfikir bûn. Ev mühîm e. Yani Mazlûm Abdî, Nêçîrvan Barzanî, heyetên her du aliyan di meseleya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê tekiliyên her du aliya de li hev kirine. Û di ev her wiha bingeha civîna Kurd û Kurd e. Konferansa Yekîtiya Netewî ya li Rojava Kurdistanê bingeha wî jî danîne amade bîye. Di civînê de her wiha giringiya yekrêziya hêzên Kurdî li Sûriyê weke garantiyekê ji bo bi cîhanîna daxwazên gelê Kurd û mafên rewa li welêt rewşa li kampa Holê rola hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê di şerê li dijî Daişê ev hemî hatine guftûgo kirin tiştekî baş e. Wekî din me gotibû Mazlûm Abdî bi evê re jî civiya. Deqekî Jean-Noël Barrot ra pê re civiya. Ev tiştekî gelekî baş e. Yani tekiliyên dîplomatîk dewam dikin. Ev tiştekî pir mühîm e. Di qada navnetîwî de jî gelek mijar hene
ama em ê çê bikin? Erê. Ama ji ew ê jî bêtir ez ji we re bêjim, hevdîtina Wezîrê Karê Derve Jean Noel Barrot ê bi Mazlûm Abdî re gelekî giring e. Mühim e. Min xwest ez fotoğrafê wan nîşane we bidim ama tabii hûn hewer derê dibînin. Yani tonekî fotoğraf hene. Ez bar nakim pêdiviyê we bi wê fotoğrafê hebe ama dîsa jî ne mesele ye. Wekî din mi behsa ew ê dikir. Bi behsa çend festîvalên fîlman hene. Mesela em pêşîvê min jare bi dawî bikin. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî hevseroka Daîreya Tekilî Derve a Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed bi Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean Noel Barrot ra li Hewlêrê hevdîtin pêkanîn. Çi nîqaşkirine ji we re bêjim, dîsa aynî mijarin. Meselên Sûriyê, rêbazên piştevaniya çareseriya siyasî ewlehî li herêmê, yani meseleyên Kurd û Sûriye çawa hel bikin meseleyên siyasî, pêşxistina diyalogan di navbera aliyên Sûriyê rola Fransayê di piştgiriya hewldanên çareseriya siyasî de hatine nîqaşkirin. Süper e. Fransa piştgiriyekê tam dide Rojavayê Kurdistanê. Hûn zanin beriya niha tenê aliyên eskerî hevdîtin pêkdanîn li Rojavayê Kurdistanê, ana bidî aliyê siyasî hevdîtin pêktin, tişek baş e. Fransa beriya niha piştgiriya xwe bi peymana di navbera Qesedê û desthilata Şamê de anî bû ziman. Wekî gavekî ber bi çareseriya siyasî ve pênasê kiribû. Yani ji bo yeketiya Sûriyê, mafyên tevahî pêkhatiyan were garantîkirin, misogerkirin ev tiştekî gelekî baş e. Îjar hevan me. Ez ji we re bêjim. Ez ji hevalê xwe re bêjim. Niha ev meseleyên siyasî laliyekî tiştê çand û kültûrî hene. Sibê li ku dirî bû? Bajarekî pir dûre ye Almanya. Normal ez jî hatibû vexwendin ama ez nikarim biçim. Ku dirî bû ya? Ta nêzîkî Çekya, nêzîkî Pragê. Bajarekî heye li wê derê. Ez jî hatibûm vexwendin ama pir dûr e nikarim îmkana ku biçim tune. Ya balafirê dinêrim ne balafir heye. Dîrek balafir naçe. Erebe heft heyî saet dikişîne. Ya heval, hevalên organîzatör û civîna xwe çima wexsa dûr çêdikin. Werin Kölnê çêkin, Düsseldorfê çêkin, Brükselê çêkin, ciyekî navendî çêkin ku hemû rojnamegerên Kurd, zimanzanên Kurd dikaribin werin tevlî bin heqeten. Yani civînekî mühîm e, serçava, süper e, baş e. Yani ji bo pêşxistina zimanê Kurdî ez ji we re bêjim, yani di medya civakî de ev karê ku niha em dikin, kurmancî çawa were bikaranîn, rojnamegerên Kurdistanî zimanek çawa bikarbînin, kurmanciyekî çawa tepûz, rast, cih de bikarbînin, zimanek hevbeş ve ya daxwazê me bû, me berî da ji berê ve daxwazê me ew e bînin cih, ez ji we re navê konferansê bêjim, binêrin. Platforma Zimanê Kurdî ya Ewropayê, heh, ev e. Ev tiştekî pir baş e. Di dijîtalîzasyonê de bikaranîna zimanê Kurdî, ji bo Kurdiyeke yekpar di asta akademîk de were bikaranîn ji bo her beşan standardîzekirina zimanê Kurdî, ferhengekî bi hemû zaravên Kurdî were amadekirin ji bo vankarê ku em dikin, ji bo ku ev kar û xebata dijîtalîzasyonê bigêje armanca xwe ji hemû zaravayan lîjneyekê were amadekirin. Ji bo standardîzekirina zimanê Kurdî lîjneyekê ji zimanan akademîsyanan di asta netewî de were avakirin. Süper tiştin vana. Ama civîna xelciyekî nêz çê bikin hevan me. Ji bo ev xebatên giring li ser ziman werin meşandin li gor rewşa netewî veqetandina aboriyekê domdar yani tabii bêpere tiştekî nameşe. Di asta cîhanî de danasîna zimanê Kurdî ku zimanekî herî kevnar û xwediyê gencîneya peyvan e. Gencîne çi ye ya? Xwediyê gencîneya peyvan e. Başê we kelimekî me xerîb hat. Ev e. We goterê. Îja li Londonê Kurdish Film Festîval heye. 25 vê mehê dest pê dike heta 3 Gulanê dewam dike. Ew
festivalekî ji wê derê çê dibe. Wekî din Festîval Düsseldorfê çê dibe. Duyemîn festîvala fîlman e a li Düsseldorfê du hêvarê bi nîşandana fîlmê The Virgin and Chilled yani û bi nefşa berîvan dest pê kir, bi dehan derhêner lîstikvan fîlmçêker, derhênerên dîmenan her wiha derhênerên hunerî beşdarê merasîma destpêkirinê bûn. Sînemeger doh ji saet 17 pêve li sînema Ufa Palastê li hev kombûne. Herkes heye li wê derê. Mesela Binefşa Berîvan, Hewraz Muhammed, Olmuk Kuto, Ali Kemal Çınar li wê derê amade bûne. Ji ber xebatên me ê li televizyonê mixabin ez dikarim biçim tevlî bim. Min dixwest ez çavdêrî bikim biçim temaşekim ama imkan pir tune ye. Ji ber meseleyên coğrafîk çûyîn hatin filan. Hevan no. Ez xatir ji we dixwazim di demekî kin de em ê dîsa vegere saeta xwe ya berê saet 6-7 êvarê yani bawer dikim saet tike çi tike 19. 19 êvarê baş e. Merû her êvar bikaribe wisa bültenekî nûçiyan analîz pêşkêş bike û mîvana tevlî bike ez ê bidomînim ama destûr bidin min ku ez mal bar kim, stûdya xwe sererast bikim, oranahiya wî her tiştî wî hîn alî min ê teknîkî mane ez ê bidomînim û paşê jî em ê wisa dest pê bikin hem analîz nûçe êvarê saet 19 û hem jî saet 21 de bernameya dîrokê em ê temaşe bikin. Wekî din min dixwest ez qala çi bikim ya diyarname ew malperek westî de dinivîsînim. Bîstê mehê ket sala bîstan yani 20 sale bê rawestan bi îstiqrar weşana Kurdî dike. Tamam. Ev çend salên jî YouTube bi rêva dibe. Rûpela YouTubeê vekiriye bi navê Diyarname. Îja tiştekî pir xweş e ku li wê derê dem bi dem hem hevalê me Cemîl û hem jî gelek hevalên din bername çê dikin, tiştên cuda diweşînin. Mesela hûn biçin binêrin di derheqê Almanyê de tiştên pir xweş hene. Ez aniha nikarim naxwazim nîşan bidim çünkü ez ê Zekî Özmen bikim mîvan. Ez Zekî Özmen bikim mîvan bile ew behsa bernameyê xwe bike. Mesela li Almanya rewşa siyasî çi ye, a penaberan çi ye, însan çi dixwin, çi vedixwin, hatina Almanya çi we ye, mayîna li Almanya, qanûnê ku di derbarê Kurdan û biyaniyan de derdikevin, Zekî Özmen yek bi yek behsa Almanyê dike. Yani şertên jiyana li Almanya ji bo Kurdan çi ye hemî behs dike. Ew jî di YouTube'a Diyarnamê de amade ye. Biçin temaşe bikin. Ez kêfxweş dibim. Ka ez ê rojekî Zekî Özmen bikim mîvan baş dibe. We got erê. Wekî din ji xwe Kurd arşîv jî heye. Ew jî arşîva me yekê evin Amed TV heta niha diweşîne. Ez hê rastî dîmenê xwe şexsî natime tişnabe mala wan ava. Ne mesele ye. Em ê arşîva televizyonê ji me re vekirî ji xwe kengên bixwazin temaşe dikin ama dîsa jî wisa mirov dixwaze dîmenê zemanê berê ê nostaljîk temaşeke xweş e yani. Mirov çima yani kêm nene 30 sal temam bû 1995 2025 30 sal û mirov bikeve nava xewatekî bifikirin. Tamam dem bi dem mirov naber didê ama ama em îxtiyar nabin. Em li ber xwe didin bijî berxwedan jiyan e. Ha Dresden. Ha hevalekî Ahmed Bayram gotiye Dresden. Ya tu xwedê tu çi konferansê li Dresdenê çî dikî? Konferansa ziman, platforma zimanê. Min soz da hevala min got ez têm bi xwedê ez nikarim biçim. Yani min şertên balafirê nêrî, min çûna hatinê nêrî heqeten ez nikarim. Konferans li Dresdenê tê çêkirin rastê mala we ava. Süperin hûn. Tamam. Ahmed Bayram dibêje mala te ava. Hevan no. Îja ez xatir ji we dixwazim ez aniha li mîvandariyê me li mala xwişka xwe me hinek dibe xwenga xwe, xwişka xwe, xwa xwe
em ji xwe re xwarin warinê gelêrî dixwin, xwarinên memleketê me em ji xwe re dixwin, em çi bikin yani em ji xwe re hev û du digirin, diçin serdana hev. Xwedê hin nexweşê me hene nava malbatê de, ez hatime serdanê, belkî jî hatina me bi kêr were, belkî bibe moral û bi xêra vê moralê saxî selametî bikeve nava malbatê baş dibe. Ê me eqrebeyên me li Almanyayê hene yani gelekin. Em malbatek berfireh in. Yani ji me eşîretekî derdikeve yani. Çawa bêjim, ê me yani bi tu şiklekî Kurd nikare qirra me bîne. Em maşallah li hev zêde dibin. Bi Xwedê malbatek welatparêz e. Malbatek welatparêz e û ji vê malbatê gelek însan çûne serî cihê jî di nava têkoşînê de cih girtine. Em, Malbatek welatparêz e, berfireh e jî. Em çawa bêjim, wisa ye işte. Em zêde behsa malbatê nekin. Em, Yani qismekî me koşeyekî me digêje Xinûsê, digêje Tekmanê, digêje Wartwê, ew digêje Mûşê, qismekî me li Milazgirê ye, li Beranlixê heye, Kopê. Yani em wisa me qîz dane hevû du, em berfireh bûne yani. Baş e? Bi hêviya rojên xweş, azad, xatirê we.